Hevseroke HDP bere Selahattin Demirtaş ku di girtîgeha Edirne ye piştî êrişa PKK ya Mêrsînê birêya Twitterê êriş şermezar kiribû û paşê di çend tweetên xwe de amaje kiribû kesên diqadên bi konfor de siyasetê dikin her çiqas bêdeng bin jî ew ê li ser helwesta xwe berdewam be û her wiha balkêşand ku derbarê wî de çi were gotin bila bêgotin ew ê dest ji rastiya xwe bernede. Şîrovekar û mafnasan amaje kirin ku Demirtaş di peyamên xwe de rexneyê li PKK digire ku heta niha wisa vekirî ev helwest nîşan nedabû. Bi rastî ji bo hem PKK'ye, bi rastî ji bo PKK'ye yani di ciyê xwe de merev rûnê û şert û şûrtî vî gelî baş nizanbe û li gora qavê xwe mejiyê xwe tu van eylem û etkinliğa bikîse ne tişkî rast e. Ev gel van tişta dixwaze naxwaze. Van gel karşı lehemberi van tişta ne le van tişta viya baş merev gerek bir fikre zanebe li gora wî şolê xwe bike. Selahattin Demirtaş di peyamên xwe de destnîşan dike ew ê li ser siyaseta demokratîk bi biryar be û di polîtîkaya aştiyê bimeşîne. Siyasetmedarên Kurd dibêjin girîng e ku Selahattin Demirtaş bi karanîna çekan red dike û divê hemû siyaseta Kurd piştgiriyê bidin Demirtaş. Niha yekemîn niha li hepsê daye û 6 sal e û ji ser dîtiran qet heta niha tu tawîz nedaye û bi avakî wekî xwedî cesaret ew tişt anî ziman bo wî yekî jî em viya yek zaf erênî dinirxînin û dibêjin hemû alîn siyasî û siyasetmedarên Kurd piştgiriya ew daxuyaniya ew Twitteran bikin ji ber ku piraniya siyasetmedarên Kurd jî wisa difikire niha dem qonax ew qonax e. Me dît ku bi avakî din pesa Kurd hel nabe. Yek rêgayê heye ew jî siyasetî demokratîk û siyasetekî aşetiyane. Kanunlar bize işliyor, sana işlemiyor. Siyasetmedar û şîrovekar dibêjin Selahattin Demirtaş dixwaze balê bikêşe pevçûnên beriya hilbijartinên yekê mijdara 2015 û bang dike ku divê ti aliyek nekeve kemîna pevçûnan. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.